Yekê gotiye ma Mislimanan ji bo Kurda çi kiriye? Ya Misliman nînin kî go ji bo Kurda tiştekî bikin. Kurd bi xwe ne Misliman in. Ereb ne Misliman in. Tirk ne Misliman in. Faris ne Misliman in. Yanî navê wa Misliman e lê yonetima wa, anayasayan wa, qanûn û nîzamê wa layıqliq a, komunîzm a, sosyalîzm ya. Î Misliman nînin kî. Û Ewropa jî ma ka çi ji me re kiriye? Erê ê Mislimana tiştek nekiriye, ê Ewropa jî tiştek nekiriye. Kafir ji xwe kafir bêhtir fitne û fesadî dikin nava me de. Yanî ka kafira çi ji me nekiriye? Ji xwe kafir me berî hevdû didin. Kafir xwe dikine her du tarafa. Her du tarafa ji xwe re dişixulînin. Xwe ji her dua jî qut nake. Meherka şîn didê her dua. Meherka şîn, mesela meherkê ji we re bêjim, mesela meherkê çi ye? Got zilamek çar jinê yekî hebûn. Çar jin. Ê helal e, heta çar jinan jî helal e. Êdî herekê meherkeke şîn dabû jineke xwe lê gotibû mêza ez vê meherkê dime te tenê ha da tişkesî re nebêjê ji va hewiyê xwe re nebêje wele mêrê min meherk daye min. Meherka şîn. Keyfa min zehf ji te re tê ez ê vê meherka şîn bidime te. Ji ya dî re jî eynî wilo gotibû diçê baya dinê Divê me zehf keyfa min zehf ji te re tê. Keyfa min ji wayê dî re nayê. Keyfa min zehf ji te re tê. Ha ji te re bila min herka şîne ji te re bê. Bila ev weka hediye bê, nîşan bê. Lê ji ke wayê dî re nebêje ha, ji hewiyê xwe re nebêje wela mêrê min meherk daye min. Ew dibê tamam. Bi wî şiklî her yekê meherkek daye hemûwa. Êdî wê hal û cana bêjê wela ha me meherka şîne bi kê re bê ez hez ji wê dikim. Ew e qenca. Ê me herk li ba hemûan jî ya. Li ba hemûan jî me herk heye. Ew nizanê ku bi ya dî re heye û nizanê ku bi ya dî re heye. Yanî ya qenc wilo her çar jinê wî li ba hevdû rûniştîna. Ew ê bê ma kî ji qenca keyfa te ji kîjan nêre tê ew ê bê wela heyra. Me herka şîn a bi kê re bê ew e qenca ez hez ji wê dikim. Ya baş ew e ew çavê min e. Keyfa her çaran jî tê. Ew dibê qey me herk mirê, awa dî dibê bi min tenê re, awa dibê qey bi min tenê re ye û bi her çare re jî lê heya wa jev nîne. Ya rojekê çima wilo weke şubhê ji wa re çênabê. Mesela gotiye ka ê ya ku me herka şîn kîjan a? Her çar bi hev re kêfxweş dibin. Her çar bi hev re wê bibazine wî îşî. Ya dibê wele di vir de îşek heye. Lev rûdinin ya dibê ka ev mesele ka xwedêke me herk bi kêrê ya. Ew dibê wela me herk bin bi tenê re ya. Ew dibê na wela bin bi tenê re ya. Der dixin ku me herk daye her çara. Meze bi wê me herka şîn dilê her çara bi xwe ve girê daya û îşê xwe bi her çara birêve dibê. A ev Amerîka û Îsraîl Ewropa jî eynî wilo ne. Wê bi qestîka me herka şîn bidine hemû terefe. Yê bê ez dostê te ma, ew jî bê bawer kê. Wê bê ha ji te re sîleh. Erê ji vê dî re bêje dostê te ma, wa ji te re sîleh. Ey dî wê çi bikê? Wî dî wa birdî hevdû dê. Yaw nan nîne ku em bixwin. Fabrîqa misîna di nav me de nîne. Yaw em nikarin naylonekê, misînekî, galonekî, sênîkekê. Em nikarin ha bi qilifê vê telefonê. Yaw ha yanî fabrîqê tu tiştî nav me de nînin. Hemû tiştê me ji derve ve tê. Û çima va sîlahê giran nav hemû kesî de hene? Amerîka sîlaha dê me hemû ku em hevdû hevdû pê biqelênin û ew jî êdî me bi sîlahê xwe diqelêne û em jî bi wa sîlah hevdû diqelênin. Ya em lev rûnin. Em Quranê bikine navbera xwe de hekem. Em bê heyra Quranê me şiyar kiriye Yehûdî fillah ne dostê me ne. Em dev ji wa berdin, em li pey wan neçin, qanûnê wan li nav çavê wan bixin û em dîsa vegerine ser dînê xwe, ser kîtaba xwe da em bi hev re bi biratî, bi wilo bi qewet em biratiya xwe dewam bikin ku êdî kafir nikaribine bi me. Lê wela heta em halo bin wê halo bî. Ev ê wê Xwe Teala jî le'nê li me bibarînê. Û êdî em ê dua bikin jî duayê me qebûl nabin.